Belê. Îro 25 meha çara 2012. Em niha li Frîzoyê te mîvanê Xalê Teter in. Xalê Teter me hêvî kir, lave kir ku ser bîranîna xwe û ji bo ku kedeke wî, emekeke wî jî gihîştiye civata me û gelek kilam û serpêkhatiyê civata me serê wî nakide, singa xwe de weşa anîne heta vê demê. Em dixwazin kerema wî nake ji wan çend pirsên ku em jê bikin, ji me re behsa xwe û serpêkhatiyê xwe bike û. Deta me wekî me ji camêrê hezar mîna hezara bihîstî û ji mezina bihîstiye ku rahmetiyê bavê we Xalê Elî cengbêjekî bi nav û deng bûye û gelek gelek emekê wî keda wî di dengbêjiya welatê me ya herêma Bişêriyê de heye me wisa bihîstiye. Eynî wisa ye. Û tu karî hinekî behsa. Tê bîra te stranê rahmetiyê bavê te yên ku li ser bûyera dibûn, qewmîn qewmandibûn, serpêhatiya bûn, ser wêranbûnê bûn, ser mêrxasiyê bûn, an jî ser evîndariyê bûn. Ez karî xêra xwe hinek behsa wan bikim. Binê Stranê wî ser çi bûn? Sal he? Stranê wî ser çi bûn? Ser stranê wî se evîniyê jî hebû û se şer jî hebû. Ser pêhatî hebû. Ser her tişt mal hebû. Ser wêranbûnê hebû. Ha kilama bigota heta mesela wî negota ewî kilam negot. Mesele dûr ji wê bû. Safî dikir yanî. Ha. Pêşî şorebe dikir, çîroka wê digot. Niha Tewfîq macer bû. Wê xwe bidê. Tewfîq sa nabêjî sala macer hatin. Tu niha mînakekî ji kilama bavê xwe dibêjî. Erê niha vê dibêjim. Sala ku macer nehatin nabêjin avîska macera, himbara macera vê donimê de. Hingê Tewfîq ji welatê Serhedê xwe cimê El Emînê Ehmed girt. Xwe El Emîn girt nefiya xwe wî bû. Lêga kilama wî dêjin jî hinek bala min dengbêja ye hema maniya wî nabêjin. Saet xweş be. Çîroka wî tu bibêje. Erê maniya wî bila bêjin çi ye. Çîroka wî saet xweş e. Çîroka. Maniya wî ev e. Belê. Radibe nabêjin nefiya dil diberde Emîn. Belê. Tewfîq xwe li Emîn digire. Hega sala maceriyê. Belê, belê. Welatê Serhadê xwe li Emîn digire. Belê. Belê. Xwe lê digire, nefiya jî jineke zaf baş bûye. Belê. Dil berdaye Emîn. Belê. Ege haya Emîn jê hebe, ege tinebe dernexist. Sala ku efwa wa hat, wabû firey çûne welatê xwe. Belê. Ramin miriye û bavê bo rojekê çûm, ez çima rastî gorê wan nehatim. Heftiyekê Tewfîq berneda. Mesela vêga Nefiya û Emîn meselakî ev e. Berneda roja serê sibê rabûm xatir hadira xwe ji we xwest ez hatim, min hê pîrekê keva ser deviya lê sekinî. Ez hatim a Nefiya. Nefiya çi dikî li vir? Ku Xalê Elî Xwedê lê bîya te mir. Ji bîra neke Xalê te te qisûrê nade. Hingê Nefiya ser ne zewicî bû. Na. Ku Xalê lê bîya te mir. Xêr e. Ku Xalê Elî min dît tu dihatî mala Emîn. Ku tu dengbêjê Emîn bûyî. Lê ez ê rûnê, tu jî rûnê. Ez ê kilamekê bêjim. Lê tê wê kilama min enkê ba Emîn bêjim. Tu wî bigînî Emînê. Erê, ev kilama gerek e tu Emîn re bêjî. Belê. Rabû kilama bavê Şikirî got. Belê. Got, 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 temam kir. Yanî li gorî vê çîrokê yên ku kilama bavê Şikirî axirandiye, çêkiriye, rahmetiyê bavê te ye. Erê, lema bi anî serkirî û sewê dê jî. Erê, yanî tu wê zewê. Rabû got bavê min got nefiya got, got te xilas kir, got e. Got înca dora min e. Belê. Got înca rabû min dû got. Belê. Min di perdeyî ser xwe zêde li ser danîne ser. O ba Xalê Elî rama Xwedê dê bavê te. Rama Xwedê Te dilê min rehet kir. Xwedê got na me dizê û ne mecdî ye û cota gore jî got dade kemikek jî. Got ev jî dabû xelata te lê tê vê ba Emîn bêjin. Ew sos. Got hatim Wesîla û Emîn şaneşîrê de keve dot qesê de rûniştine. Wesîle pîreka Ehmed e. He? Ya Emîn e. Ya Emîn e, Wesîle jina Emîn. Got Elî were nega çend derîka te de heye. Vala rûniştin. Got Wesîle ji me re qawe çêkir, çayê çêkir, me xwar. Got min got Emîn Xwedê çend derîka min de dernayê. Elî got çawa tişteye derîka me de dernê. Ela got çiqa destê xwe davîne dernayê. Got Elî here malê. Ez ê rojekê şûne dû tê. Got wela çûme mal eger sê ro qediya ya çar ro qediya. Got şand got emî got kevirê Elî nesek nebe. Ez hatim hast pê û yê hast xwe ji bo re jî hazir kiriye got Elî sibayê were Qubînê. Îca her ew jî çûne Qubînê ew neqeba hefa gêdûgê tune belkî derkete serê neqebê. Got em siwayî derkene neqebê got ha Elî got got ha. Got tu bidî xatirê Xwedê. Hinga tu hatî got çi berîka te de heye û te got wela berîka min de ez dikim nakim dernayê ew çi bû? Çi mesele ya? A got got îro îro ê derê. Îro ez kare A got got derê. Îro kare derkeve. Erê got wela îro rabûm dest pê kir heta vegeriyane ser dara gundê. Got emî xilas nebûye. Got emî wela xilas nebûye. Zanî. Lê feqet eva da ev serejêr bû. Zanî. Got ya rabû kilama Nefya û Emîn koka wê ev e îca hê merivê dest kilamê bike. Îca mesela wê ev bû. Ev bûyera wê ye. Ev bûyera wê ye. Mesela heta neyê gotin kilam nayê gotin. Û ev kilam ya rahmetiyê. Ya rahmetiyê bavê min gotiye. Belê, belê. Ew ê bi xwe çêkiriye. Ev kilam ya wî ye, ne ya kesî ye. Ema şevanan hêja ji kerema xwe re bibin endamên kanala me. Temaşevanên hêja û bi rûmet ji kerema xwe re li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecbînin. Silav û rêz li ser navê Kaniya Dengbêja.